Bismillah, elhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Birayên ezîz, xwahên delal. Rabbê alemê Qur'ana Kerîm de daîma dibêje me zikrî bikin. Rabbê alemê tefekkur bikine. Vî şeklê henê gelek ayeta de me hişyar dikitin. Mîsal ayet ki de Rabbê alemê dibêjitin, Ya eyyuhellezîne âmenû zkurullâhe zikren kesîra. Ey ew kesê îman înandî, zêde zêde zikrê Xwedê Teala Azze ve Celle bikine. Ayetek dî de dibêjitin fezkurûnî ezkurkum weşkurûlî we la tekfurûn. Zikrê min bikin, ez ji li melaîketa asîmana behsa hewe bikim, ez ê hewe înim bîra xwe, weşkurûlî, şikrê min jî bikin, we la tekfurûn, nebin wa însanê ji nankor, nekevin wê sinifa însanê nankor de. Rabbê alemê dîsa emrê me dikitin, bêjitin, ew kesê bivêtin qelbê wî xweş bibitin, bivê keyfa wî xweş bibitin. Gelek însan hene dibêjin ya, Seyda bêhna min gelek teng e, ez aciz dibim, ez cihê xwe de rêniştî me, hûlê singê me hec ku êkê dewisînitin, wî şeklî bêhna min teng dibitin, ez çi bikim, ez çi tiştî wî keyfa min xweş nabitin. Rabbê alemê reçeta vê ya hejî li dime. Ela bi zîkrillahî tetmainnul qulûb, hişyar bin, hoş xwe hebin, enceq qelb, dil pê zikrê Xwedê Teala Ezze we Celle keyfxweş dibitin, keyfa wê xweş dibitin, Ew dil rehet dibitin bêjitin Rabbê alemê. Heger Xwedê gotibitin bizane ew însanê dil û pil wî zikrî bikitin, xwe bigihîne Xwedê Teala Ezze we Celle, xwe tayê Xwedê Teala Ezze we Celle girê biditin, înşallah Rabbê alemê yê xuşûyê yê wê xweşatiyê yê xitin dilê mirov de. Resûlê Xwedê aleyhî selatu we selam bêjitin ez ê îro hin zikra bidin îşaha we, ew zikrên guneha dixefirînitin. Resûlê Xwedê aleyhî selatu we selam bêjitin Men qale la ilahe illallah wahdehu la şerîke leh lehul mulku ve lehul hemdu ve huve ala kulli şeyin qedîr. Ew kesê rojê sed cara vî zikrê henê bikitin, bêje Xwedê Teala Ezze we Celle hec ku wî însanî deh eft azad kirî jê re xêrat nivîsitin, Û 100 xêr jê re tê nivîsandin, 100 gunehê wî jî tê xefirandin. Wê rojê şeytana tê parêstin, şerê şeytan û şerê însana tê parêstin. Wê rojê de ew însan bitin ew kesê ji wê sinifê, ew sinifa zêde zikir kirî, zikrê fazîletî kirî. Çi kes viyê henê nabûritin. Encaq êkiş wî pitir vî zikrê henê bikitin, Bêjitin ew jê dibûritin wekî çi kes bêjitin ji vî însanê hene nabûritin. Nexwe em ê çi bikî rojê qasa ji me bê em vî zikrê hene bikî. Me'na vî zikrî çi ye? La ilahe illallah wahdehu la şerîke leh. Ji xeyrî Xwedê Teala Ezze we Celle çi îlah nînitin. Em ji xeyrî Xwedê Teala Ezze we Celle qanûnên çi kesê qebîl nakîne. Ew kesê xwe dikin wek îlaha, ew kesê gûrê serê xwe fikra û îdeolojiya derêdixtin, em hemîşka red dikî, înkar dikîne, em wan qebîl nakîne. Hevalatiya Xwedê Teala Ezze we Celle de çi şirîkê wî nînitin, çi teşbîhê wî nînitin. Milk jî yê wî ye, hemd jî bo Xwedê Teala Ezze we Celle ye. Ew qadirê hemî tiştî ye. Em ê înşallah vî zikrê henê em bi xwe elimînî ke daîma em bikî. Zikrîk dî ez ê bêje hewe. Resûlê Xwedê aleyhîsselatu wesselam bêjitin ew kesê piştî nimêjên xwe yên farz sih û sê cara bêje Subhanallah, sih û sê cara bêje Elhamdulillah, sih û sê cara bêje Allahu Ekber piştî va zîkrên hene bêjitin La ilahe illallah wahdehu la şerîke leh lehul mulku ve lehul hemdu ve huve ala kulli şeyin qedîr bêjitin gunehê wî tê xefirandin. Ew însanê wele ji dil tobe jî biket û ji dil va zîkrê henê biketin. Ez derheqê vê de rîvayetek dî jî heye, Sehabiyên Ensarî tên ne Resûlê Xwedê aleyhîsselatu wesselam yên feqîr bêjin ya Resûlallah bêjitin sehabiyên zengîn çin hecê, emrê dikin, zikatê didin, sedeqa didin ji xwe re xêr û xêrata dikine. Bêje em feqîrî, me pere nînitin, em ne dewlemendî. Em bi çi hecê bikî, em zikatê bidî, em sedeqa bidî, em ji xwe re xêra bikîne. Ya Resûlê Xwedê em çi bikî dibêjitin? Resûlê Xwedê aleyhîsselatu wesselam bêje wa ez tiştkê bidin nîşa hewe, heger hîn vê tişta henê bikî, hînê gihê derece û însanê zengîn ew xêrê dikine. Bêjin belê ya Resûlê Xwedê, wela tu bidî nîşa me gelek baş e. Bêje ew kesê piştî nimêjên xwe yê farz sih û sê cara bêje Subhanallah, Sih û sê cara bêje Elhamdulillah, sih û sê cara bêje Allahu Ekber, jê paşê bêjetin La ilahe illallah wahdehu la şerîke leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin qedîr. Vî zikrê henê bêjitin, bêjin gihê derece wo însanê zengînê li çin hecê, emrê, zikat û sedeqê li didin, eynî ji wo re jî ew xêr tê nivîsandin. Sehabiyê zengîn vê henê seh dikin. Ew jî li çin vî zikrî ji xwe re dikin. Dîsa ew sehabiyên feqîr tên dijî ya Resûlê Xwedê, ê wellahî wayê zengîn seh kir, ew jî vî zikrî dikin, ev heye çawa çêbitin? Resûlê Xwedê aleyhîsselatu wesselam bêjitin, ew jî lutf û kerem û îhsana Xwedê Teala azze we celle ye gel wa kirî, yanî ew malê destê wa de kundbîniyê nakine, ne nankor in, merd in, ji bo wî Xwedê sedeqa didin, zikatê didin, ew Xwedê Teala azze we celle lutfa xwe gel wa kiriye. Em ji gê çi kîne? Em ê vî zikrê henê ji xwe re daîma bikî, da li Rebbê alemê qedr û qîmetê me çêbitin, em daîma lîsanê xwe, ezmanê xwe elimînî va zikrê henê. Resûlê Xwedê aleyhîsselatu wesselam bêjitin kelîmetanî xefîfetanî alel lîsanî, di lafzê heyîn li ser lîsanî ser ezmanî gelek sivik û rihet ditêtin, we theqîletanî fîl mîzanî, Lê roja qiyametê ser mîzanê gelek giran tê, yanî xêr û bereketa wê ecêb û mezin e. Wa hebîbetanî îler rehmanî, niwî Rebbê Rehman gelek şirîn in ev herdu lafzê henê. Ya ewilî Subhanallahî we bîhemdîhî, mena wê çi ye? Ez Rebbê alemê, ez cemî'ê kêmasiya pak û munezeh dikim, hemda min ji bo wî ye. Ya diduwê Subhanallahîl ezîm. Ez Rebbê alemê, Xwedê Teala Azze we Celle cemî'ê ji kêmasiya munezzeh dikeme, pak û paqij e. Vî şeklê henê, vî zikrê henê em ji xwe re bikî. Resûlê Xwedê dibêjtin kî va her du zikrê henê rojê sad cara bêjitin, tûbegin nesuh bikitin, Xwedê Teala cemî'ê gunehê we efû dikitin.